Ez ji Qedrê dibim. Ez Dabloyê me. Eslê min kalê min Fîsî ye. Fîs? Erê. Fîsê, ha. Kalê min ji Fîsê ye. Yê kalê min bi xortanî hatiye gund, li gundê me. Tevî malê wan Hecî Ebdullah Reso heye ev ji Fîsî ye, ana mala wan Mermer de ye. Malê wan tev destê wî de ye. Emînê Evdal hebûn. Wana malê wan tev destê wan de xwarin, berê de xwarin bûn. Nadin bi ê me ye. Îca hatiye gundê me xalê bavê min hepkî qîza xwe dayê devê Fîsî navê Elî bûye. Navê Elî bûye îca diya jê wekî Eloşê Meloşê wana reqema wan bê Eloş mala Eloş. Îca lê li wê maye bavê min bûye hatiye dinyayê kalê min miriye. Kalê min dimiriye pîra min dere cîkî dinan. Mêr dike ew jî li bavê apê min wan e. Ew jî du qîz û du law jê re dibin. Ew jî ew jî dimirin û ka pîra me jî dimire. Ji vana wisa li wê mane. Îca ez jî ji diya xwe du xwişkê min bûn û ez bira ez tenê bûm. Diya min miriye min nediye diya xwe. Diya min miriye min şîr dixwarin diya min miriye. Carê damarê hevser me anî bavê min anî. Tevî damarê nabe diya me re. Meriv hez jî nake. Fesedê bavê de dike bavê jî li min dixistin. Pir min ji destê bavê dî. Min ji destê bavê dî min karwanî dikirin çûme Mûşê di saet sene di 41ê de. 941ê de çûme Mûşê me rûn daniye. Me rûn daniye teneka rûn me 20 kîlo dikirine pê bi deh kawra. Û rokî me çû lê 20 teneke me hanî me çar teneke hanî çar teneke dina me li şênê nava gêlî de hêşt. Ama hatin me min got herim ew dina ji min. Heya çûm û mazûvanê me got wela min rûnê we şiyandiye. Em weş û nûrê man. Serê sibê rabûm hevê kerê min nexuyaye, hunda bûye. Karwan jî barê xwe hazir kirin, karwan vegerî hat min kerê ke bi min re bi da wan şiyand, ez li wê mam saet serê sibê. Serê sibê min kerê xwe dî, ez bi dû wan hatim binê qurpê. Hatime binê qurpê ki karwan we li wê daniyê. Û ka kerê tê dina min, kerê xwe dina da we, we anî na. Wela me ew jî li wê hêştiye. Bi gota ku er wê hêşt we bi gotana vay me kerê te nebir li vira maye. Ez riya 10 saet qona qonaxa 10 saetî ez hatime. Ez çawa vî kerî bidime min kerê xwe girt ez ji ber wan vegerim çûm kenarê Heşîn hêr binê nava gêlî de. Ez çûm wê şevê li wê bûm serê sibî li rabûm çûme Şênê. Şênê wê di qûna Qozimê de Qozima Mûşê. Şêna Mûşê, şêna Qulpê yanî. Min kerê xwe dê li wê bûm heya nîvrokî, piştî nîvrokî ez ji wê bi rê ketim ez hatim. Sora bangê nava gêlî ye digo gola nêrî wiyerî çiyayê wiyerî çiyayê û kendal jî ha ew ema te ji nigê te bişiqtiyan tu belkî 100 metre tu kên xwe çiyê xwarê. Çem bû her golê te ez hatim min henî giya şinî de ser kerê xwe min got îşek gel heta sê sibê her me lijê. Ez hatime ketime kendalê eşîn hatime ava gêliyê qulpê şev e. Min kerê xwe da nava avê, avê kerê min helanî. Min ser bi ser kerê xwe avtine pêşe kerê avê da binê qirka min. Min kerê xwe nava avê derxist, ez av bê şer şûr şûr min da tê xwarê. Ez hatim bû serê sibê. Bû serê sibê henî holik lê û ez ne digo holikê kera û ebê. Ya me jinikî ku li ber meşkê dev dikulînê. Got hat yenî av bide min got were qurban. Tasa wan jî tasê wan jî herî bû. Heriya herbeqinê. Ji heriyê tas çêkiribû. Tasî da min got bes e kurê min min got ra xatir tu hebkî jî bî min. Taskê din jî da min min xwar û ez bi rê ketim. Ez hatim ser pira mala şekir binê qulpê pira şekiran dibêjê re. Min giyê xwe xebite ber kerê xwe û ser nava rê de xwe bi ser pişê min havite ez raketim. Bo kerê min giyê xwe bixwîne ez ê herim. Bi min ez reht bûm ez xwe veçûm ez rabûm ez qêzikê ku hebê lawikekê darek destê wan dana ser min bizekinîne. Kerê min jî li wê nînin. Min got ker li va tinim dû wala du heb kerwana wêrinê pirê. Wala min çû kerê xwe anî da pêşiya xwe ez hatime wiyarê nêzî çemê Sarimê. Çemê Sarimê ez derbas bûm. Gundek nû heye jê re dibêjin Daraqolê. Dedê Daraqolê hatine pêşiya min, got min kerê te siwar bûyî, min ne ji wan kevran avête min, min avête wan û kevra min serê yekê kes şikiya. Dibî yek derket got Daişê kerê got tu çîrê geda dikî got ez ê werim te bikujim. Ez jî tirsa me ji zarok bûm, min got xalo xalo wele gede çêrê min dikim, ez jî çêrê geda nakim. Ez ji wê hatime binê Licê min barek jî perjîn bar kir ji mala xwişka xwe dime Licê ji wan re têne. Min hat binê Licê qiyamekê ez guhê debû. Heya di wê qiyamê de ez diyar ketim kerê min maye binê bar de. Ez pê re dime ber xwe kerê ya di nigê paşê bilind dikin ser nigê pêşî ser nigê dabê ez radim ez sekin kerê sekin. Bû mexrîb ez diyar ketim çûm hewşa mala xwişka xwe min barê xwe li hewşê de qerban. Min dê xesiya xwişka min ji xwişka min re got. Navê xwişka min jî Fatime ye û navê xesiya jî Fatime ye. Got Fatim got ciyê qedrî di hewşê de dêne got bi hêvê me de hebê betanî bideyî got nuwe spî tê de hene. Got wext kêdî ez ji bona we eqwase zehmetê bînim û tu dibî nuwe spî tê de hene. Hema em rabin kere xwe der û ez ji mala wan birê ketim. Şev e. Serê havînê ye ha otapalêyan e. Ez hatim havê pirêzê havê pirêzê heya bû rojê havê ez hatime gundê me. Hatime ber gund ge bavê min da zûtarî wer qola çekî gire dere paleyê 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 me re xezûrê min dike. Min dît çav da min got min te bi qurbana kera kir û tu kera kuştiye. Berda min min hema kera hêş û ez reviyam. Min berê xwe da çiya ez reviyam berda min nagî nagî min ez çûm diyarê çiya neyse qederê sekîn û vegêre çûm. Ez hatim got ew nabe. Yekê ji min re got, got law here Adenê got. Li Adenê got roja meriv nizam çiqat dine meriv got. Meriv nanê meriv din filan min got bira bira ez çûm di mermeqê diyarê xanî de mermeqê em xwe ba xwe bala xwarê de ez çim li peran diyarim. Ez gêra min kêmlika xwedî min ez rastê dizana pera hatim şêst kağıd wê tê de. Min wî şêst kağıdê xwe girt û bi hevkî jî derpê spî. Min ew jî girt hevkî der danî şiva pêro kir ew jî ser de kir li xwe kir. Ez hatim mala xalê xwe cîranê min in. Û min pînekê ji wan send. Min pere kire navê lefanê ez birçî me jî. Jina xalê min Teşta nan ji tendûrê hanî neda min got viya Îranê me ne got nanê mala xwe min e. Ez wê birê ketim ez hatime birê ew diyarê xanî me kepir çêkiriye. Birçî çû. Erê ez birçî çû ez min kepir çêkiriye hebê ez binê kepirê de bavê min jî pêşiya gund li ser kaniyê ji paleyê hatiye û ez wê xeber didim. Ez direwim ez binê kepirê derkem derkem min rastê min dibînê. Hebê eynik bi min re bê eynika min jî viya revandiye. Ez ê pîreka min qîz bûm. Ez çiqas bînim eynka min bide min bide na. Yanî qîz bû hûn bi hev re nezewicê bûn? Na na. Dilê we ketibû hev eynka te revandibû? Dil min em nizanibû mesela yanî me ji hev hez dikir na hevalê hev bûn. Neyse min eynka xwe ji wê ser ez hatim. Got derê ku min got derma Adanê aha got derê Adanê got derê Husênî mala xwişka xwe. Min got wela zerim heta tirkî neelime me la. Ez wê birê ketim çûme deşta Fîsê. Min çav jî girtiye bira çavê min jî dêşine ez hatim ketime deştê. Merivekî way paleyî dike xort dike. Pîrekî jî pay leqa dike. Binê konê min wenî av de min av xwar. Mêrî min got ez xalê te me were em paleyê bikin. Got la ez wê dimirim ez ê bêm paleyê bikim. Wila ji wê rabûm hatime Diyarbekirê gihîştime hevalan. Hevalekê ne hebê kerê me jî bi xwe re anîne rûn barkirin anîne. Bi erebê hatiye bi kerê? Peyatî peyatî. Çend roja bar? Rojî da rojî da. Ji Licê hatî Diyarbekirê? Erê şev û rojî da. Û ez lê bûm wila ez derma din lê me tam jî lê bû. Jê re got lê bû çi ji xwedî ew Kemerûnî yanî jê re got got re got qedê çi adene. Bang kire min got ew me re adene got were cem min. Got ez salê pêncê kağıt pere bime te. Min got wela ez nehcê. Û min xwe ji wan dizî ez çûm ke bêm herime Edenê çûme Îstesûrê merivek lê bû min got xalo got min got ji min hemê bilêt bînî got bira bi got. Got bilêtê Edenê got donzdeh kağıt û nîv got. Min donzdeh kağıt û nîv dayî çû hat got wela parçê kağıdê ew hanî da min hebû tu biçî. Min got viya çi ye got bilêt e min bilêtê nediyê bilê çawan in. Û here siwar be got kal û nîvê te ji ber maye got tu erdê nemînî. Ez paşê ez ê werim. Ez çûm siwar bûm jinikek jî bi min re ye. Û. Lê wiha bajar bar dikeve li ber çavê min got çima bajar wisa dibe min got ha law bû tirên got zû da bire ketê gotê ana bê were îstasyonê. Min got çima ew mêrik nehat. Got mêrikê çi ye min got mêrikê ke cem tu min got mêrikê ez nas nakim got xerîb bû. Min got wela ka adû nêvê min lê ma neda min. Wela ma xwedî şev tirê hat got bilêt bilêt bilêt. Min bilêta xwe nîşan da got nerê gidiyorsun min got Adana got sik turban got 60 kuruşluk bilêta Adana gidilir mi got. Bilêtê bi şeş quruşî sendiye donzdeh kağıdê min birî donzdeh kağıd û 40 donzdeh kağıd û 40 quruş. Li wê derê ez hatim min cilê xwe teslîmê jinikê kir ez çûme ez hatim ke jinik peya bûye. Dema min got jinik peya bû gola wan du heb lawirê got cilê te teslîmê viya ke ban her du lawazê. Min got ev cilê min teslîmê got cil cil ne demek tir got ew tirkî zanin ez nizanim. Û min wan hev xizan min firîna ez ketim ser yekê ew nêzîkî tê ser min. Ma te neyse mêrg hat me ji hev kir ez bi rê ketim hatim ez tirêyana min got tirên bê ne bilê destê min de ne jî ez ê çav bikim. Nêzîka bi rê ket tirên bi rê kêm min dî merivê hat got Adanê giden çocuk sensin min got benim. Derxist 124 quruş pere da min û perçeyek jî kaxit da min. Ez bi kağıdî hatime Adanê. Hatime Adanê yekê. Pere şe nasıl? Na na pere pere dîsa min dayê 12 kağıdonî dîsa min dayê. Em hatên wê derê yekê laz bûn îş girtibû di Bozantiyê de. Gorê cem min bişorin. Yek jî lûya Te çawa dî? Te çawa dî? Na na ji xwe me tirên de me hev didî. Û yekê Entabî jî hat siwar bû. Ew jî şeş kağıt pere min xêra xwe dayî bilêtayî birî. Tirkî Tirkî zanibû ez Tirkî nizanibû min got qenem bila ez Tirkî zanibim ez dê min re xeber bida. Şeş kağıt min ji cêba xwe pere dayî. Em çûne Orluqişle Orluqişle em çûne bo em çûne Bozantî Bozantî çûne Orluqişle em lê çendek şoxilîn. Roja min jî du kağıt û nîv li ber çadirê me. Elî Westa heye Meletiyê lê. Yekê Sêrtî heye navê Seîd e. Ew pir ji min hez dike. Demekî pere bi min re cî kiriye, ji bona pere bi min ji min hez dike. Rojekê em herine çar em şine şehar min dî çawî ji me re ji min re got ku wan pere me re bihereye got pere xwe veşêrin got em derin got diz miz hem got belkî pere me jî. 128 kağıt pere min re. Min pere xwe teslîmî çawîş kir. Em ê şevê em li wê bûn serê sibê me hatî ser înşatê ser cihê xwe min got şaşa min got ka pereyê min bidin got pere çi? Ne peresî? Em got ben sana pere bêrdim. Ha çi tu got nêrde bêrdim van pere? Ez 27 rojê şoxlê me. Pere nedê min. Hema darekî çadirê dîrekê li wê min çawan dîrekê min min hema bilin kir bi her desenê min al li pişta Osê xist la mêrê ji piya neket. Ama te neyse mirî ev Elî Wesayî got wela te wî kuşt. Min got bira qe bimrêne pereyê me înkar dike û pereyê min jî xwe neda ew yewmiyê min jî neda û pereyê min jî xwar. Ez ji wê rabûm hatime Bozantiyê çendek li wê mam ez ji wê hatime Mêrsînê. Hatime Mêrsînê du sê heb meriv min wan Bozantî de dîbûn yekî Diyarbekir bû yekî Mirtib bû yek jî Licî bû. Got were cem me bişoxile min got ez nexweş im got cem me bişoxile got jina kînga tu rehet bûyî got tu cem me bişoxile got em ê li te bizekin. Paşê ew ê li wî hat got pere te re ye got bila ez bixwim cî nam cî min got 128 quruş pereyê min e. Min sed quruş da pê çû şûra nan man anîn got tu naxwî min got na. Ewî xwarin perê min ma 28 quruş. Peyda man got perê te te re heye min got 28 quruş ewî jî de min got ji xwe bidî paket bisîn. Min ew jî da wî. Ma xwedî yekê emalê min dî derket û hat çû tuwaletê min dî cizana xwe de date mîx û xwe bere xwe çû xwarê. Min dî ebelî cizanê min vekir tije pere ye. Gora zê pere biya bidizim. Nelam got ku ne da kîjanê bû çend sal te xebitî. Ha got min got mebe wî got dim û ew xwedî xwedî pere bi derket. Hema cizanê havê tu reviya. Mêrik berda pê ew ew mirtib jî reviya ema ew ê Diyarbekirê jî min. Ew ê şevê ew ê rojê heta êvarê em geriyan me wan nedî got wala em bi roja bazarê nebû em wan nabînin. Ez wî şevê çûm cem ew ê Diyarbekirê raketim serê sibê hanî nîv heb nîv nîv somin pere da min deh xwe jî pere da min. Xabik jî yemek da min. Got êvarê te wey cihê min tê got êvarê were li wê li cem min razê. Got êvar ez rabûm çûm got çi min cem çûm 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 axwe ji bajar derketim. Çûme meydanê kesek tune. Min wê meydanê de ez ew derişketim min dît du meriv hatin. Meriv da pê me kurmancî xeber didin. Min got ez ev dek merivana kî ne çi. Min çûm got xalo hûn ji ku ne got em Diyarbekirî ne. Yekî me xeber da got nav tişmişê te re heye got veşêre got dibe diz pir in. Cotê solê min hebû nobû min solo kire paşila xwe û ez raketim. Ez serê sibê rabûm evana çûn ez jî rabûm qederê lê navê geriya min zikir hen diyarê meşê lê ve tirê mirî hê dara ve çûm min xwe henî tirê henî xwar. Mal xwedî merivek hat got. Got tu nayê bi me re got heya ew herdiyê ke cem min got va herdiyan re got here got heya filan gundî got bira panotik pere bide te. Min got bira be. Ez bi wan re çûm paşê got were cem me bişuxule min got wela cem we naşuxulim çûm ez pê esem gotîm me ro cem wan dişuxulê paşê de me ro tûjin da ji çem. Ez tirsim nêrim ji got. Paşa dikin bi paşa min dixwirî ha paşa min dikî ke tije spî kirî. Min hema cire ji xwe derxist hate ser agir û min kirî tê pê ve. Min cire şewtan min ser spî hat. Min hatim qawê da roniştim milekê mêrikê ku hebê jinik û kere wan kere xwarin wan rêda çin ez çim gişim wan. Min re bi tirkî xeber ez nizanim dijîn çi ew dijîn ez he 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 zanim başka tiştê nizanim. Ez bi wan re hatim çûm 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 gundek. Merîzî me bişkê ji xwe îşçî hatiye lê pamû top dikir. Ez çûm mala wî ew e jina yê ew hebî qîza yê. Ciyê xwe jina xwe li were raxizê qîza xwe jî li were raxizê got ciyê min jî alî derî. Raxizê min jî jinikê got got oğlum sen aç misin? Ez nizanim aç çi ye. Min got he. Min çûka xwe ser nan haniye. Min got ew zikê min tijî dir min got. Ana serê sibê bû şev min zekiriyek ve binê nigên dixwirînê. Şeva vekirke qîzike. Min got çi ye got wela îşê me hindik maye got. Em derin memleket got tu jî me re were memleketê me. Ez wer serê sibê ji te re nan dikim me binê kumbetê datînim got nan bixwe. Em derin îşê me hindik me nîvro gêstê me ma. Ez serê sibê rabûm, li bana çûne îş. Ku bide binêgerê nan û mas vajî min lê danî. Nanê xwe çûm qawê de roniştim heta nêvekê min degê ser stor tu bî rap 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 torpên lê ta. Serê min kiriye qîzikê. Destê xwe şeng were û îşê min tune ez ê payta biyam. Qederê wê sekê min wela îş tune li ba. Ez rabim çûm ji xwe gundikî dina. Min halê jara wê çaxê ser diqîq bêrî dabûn ha. Min ji wê çaxê ve jara dişî ve yek 20 sene dir. Yani heftê sal cixara dikişîne. Erê. Ez min wê av xwar bû, ez cara pê xist, ez çûm diga axêk wesiya dîwar de roniştiye, du hebî wesewara ser dîwarê wî. Min serab da min dî got nêrelî min got Diyarbakirê min got o got tu kurmanc î? Min got wela ez asê kurmanc hatim. Min got wela xalo ez kurmanc im got tu nayî cem min min got wela ez têm. Eqwes ez dijim bira me kurmanc bû xwe bira min bigirê pere mere min memleqe nedam. Ez çûme cem were way xanim cilan çûn wer jora hinkî avê bîne. Ez çûm cî xanimê ew bûka xwe ne. Min got gêt eşegî getir çizanim gêt çi ye getir çi ye çizanim. Neyse me fam kir me cî kiryanî got seqay hat üstüne seqa jî nizanim hat üstüne çi ye. Me bî em çûne me ber kaniyê me avê tê kir qeystaneke piçene min got yarım yarım doldurme. Min got tew ez dixwazim bela xwe hatim. Zaten jina ağa got ya bizim koca gittiğin yerde bir kızılbaş varsa onu bize getirdi. Got, ne laftan anlar ne biz ondan anlıyoruz. Elma bize tıkım çin zaman zaman bejim ma bagerim. Ez fam tıkım dibejim çe fakat en zaman bejim. Ez bawan mam nexweşiya min dî çendek lê vam ez nexweş ketim. Ez nexweş ketim serê sibê ez ketime li erdê min de bi rû erdê min heya bi esrekî Serê min wiha birê kir, ez ber dîwarê kem. Min got wela dîwar çiya da tune miheqeq cem şênayî ye. Me bir ke dîwarê firina axê me ye. Wela çav vekir, min dî jina axa bang kir got Qadîr min got buyur. Got nan bixwe. Yani tu ekmek yiyeceksin got. Min got bixwe. Min ez min patrînan dam got here ekmek. Tav, tav, tu bi tu daw. Got here axa çûye şehar got bila pere bide te. Ez riya saetê rojek hatim. Yarbaşê qahwê kir. Ez ketime wê ji gundê xwe heya yarbaşê saetê riya me serê sê bire ketim heta mexribê hatim wê qahwê. Bire tê min dikevim zatim qahwê. Qahweçî anî çayekî da min, destê min lezê min awa kir çaya xwe min hemî rit. Çayê min rijiyandî destê xwe daye nav çavên min deskî jî çayê girtiye dem Tu karî ser wî sî. Heya bixwe. Wela serê min teslîmî erebeçiyan kir got viya binem kê. Got bo min babim dewlet xezasiyê. Wela min bir çû ber dewlet xezasiyê danî ez nizanim cîkê ya çi fabrika Elî Begê zêtir cîkî nizanim. Ez çûm lê dimezê kesbe xwarin erdê bibûn min yekê sîlek li min xist. Bira tam ser çavê nexwe. Erê bixwe. Yekê sîlek li min xist min çavê xwe kir polîs e got tu xwe xebitî erdê got yana erebe ser te biçe. Ez ji wê rabûm polîs çû xinkê wê de çûm ez dîsa ketim. Min dît dîsa yekê sîlek li min xist rabûm ke dîsa polîs e. Got ben sana demedim yatma yolun içinde. Ew çûn ez dîsa raketim min dît dîsa sîlek li min xist min tab da min xebitî nava hebê pîqab. Pîqab jî min hanî ber devlet xelasî di paya kir û pîqabekê de çû ez jî mêrik û ronî kem roniştim. Qederek ma mêrik min got rabe. Mêrik got pêşiya min da çû ez jî rabûm pey hatim. Em çûne odekî çûne hundir got li vir cilê xwe derxe. Min cilê xwe derxist min kiras û tuman xwe hişt. Min dît sîrê li min xwedî onanî de çixar. Min ewan jî derxist tazî û here vê odeye çimkî hemam e. Em karin xwe bişopînin destê xwe da avê, destê xwe kir, ez hatim sîlekî din ez jî bixist got, Kerre xwe neşû, here xwe bişo. Ez dema çûm destê xwe avê destê avê de da şil kirî destê xwe canê xwe da ez hatim. Dest hate cilê xwe kir, cilê xwe kir sîlekî din ez jî bixist. Destê xwe da serê xwe kir, serê min makîne kiriye sibir de pê min nediye. Ez ev çaxê giriyam. Serê dilê min xirab bû. Min got law ev tirkî nizanim û vana diyana min bi sîlan bikişin ez nizanim çi ye ji bo çi li min dixin. Min neqadî cilê xestê da min, min xwe kir û min bir çû oda alî pîrekan. Min kire wê odê got ew çû di nava wan pîrekan de hefta kurban jê bû. Yataxa min bir ber avî danî. Ez sê roj lê bûm ji wê derketim. Ez ji wê derketim hatim dîsa ser Di wê sê rojê de çi bû tê bîra te? Tiştê nebû ji xwe doktor hat ser derzî lê xist serê van mişên xwîna min girt çû îlac gorê wî ji min re şiyand. Û mesela tiştekî heba min wê qê jinikê dipirsiyan jinikê ji min re digotin. Ez dîsa ez hatim wî gundê xwe. Hatime wî gundê xwe axa qahwê de min got dîsa tê ba min got wela ez têm. Dîsa kes kurmancî nizane ew te nizane. Me bişke ew jî Diyarbekirî eslan. Sê bira bûne wextê re çûne. Ez çûme cem wan êdî min nexweşî nedî heya ez heya ez hatim 27 meh min qediya li wê. 27 meh min qediya. Ez wisa jî saxlem dixebitiyam yanê min ji malê xwe jêtir dîqeta malê wî dikim. Digot law ez malê xwe jî hemî bidim ez ê ji te re jin bînim û tek û ewladî olarak li ba min be. Û dilê min jî qîza wî re hebû. Û ez ê bêjim tu qîza xwe bide min çima tu jî kede tê yî. Û min fedî kirî ez bêjim. Rojê min qîzkê re min got Fatme got min got bavê te ewa dibêjî tu çi dibêjî bavê xwe re bêje bê min min nebî. Û ez ê çawa bêjim min got tu bê eşiqlamîş bikî û ez ê yardimçî olim. Min got qîzî jî heqlî ye. Ya lê xwe kir xwe casûsî da serî ku hela min bi kî re xeber dida. Rokê yek jî hatibû erdê wan îşare girtibûn. Qîzikê wan hebû navê wê qîzikê ji Fatime bû. Bavê wê qîzikê ji Qurbanê bû. Rojek ez şehar têm ereba min pamo min min şar. Min a hezbê xwe girêda ez hatim hemû pator sendiye. Min vê qîzikê got te çima dilê xwe pîç kirî got te ji min re got tena. Min ê bi ceng giya wina hesban ev qîçka ke motayê wan e. Û ez ê awa min keniya min got Hesen ke şol şocuqê me ye. Ev ya qetiya zê qaskî da bînim. Min hak xwedî lê axira bû ha wê gördüm û bazda. Celal Celal navê Celal bû. Tik dîrek çû hate mal çû derece şû diyar ez ê çûme binê derecê sekinîm. Eger diyayê li ber rûniştê, bûkayê li ber rûniştê qîza wan jî orta herduyan de ye. Qadir bugün kimle konuştuğunu gördüm. Dengê we têm ez binê derecê de bi vîra wan dikim. Dibêjin axa ma gelo Qadir Qadir min got ha min got ha gelo xer çık. Ez çûm wana we li min mizet kirin got sana sana bir şey desen doğru söyler misin? Ben bu hesabıma gelirse söylerim. Got söyleyeceksin. Got bugün Fatma ile konuşmuşum. Min got siz olmadığınız zaman ben her gün Fatma ile konuşuyorum. Got bak yanımda da işte sen sor kendisine. Yo yo Eyüp'ün kızı. Bizim böyle konuştum. Got gönlün varsa gider isteyak. Neyse çendek lüymem rol ki min yekê gundî got got ana memleketa me mektup şeyni got tê çi memleketê te min got herê. Got tu dî çem got bizim Diyarbakır Lice Çarşı Mahallesi Bakkal Mala Sıfî. Ez ewa bêjim mektup ço. Û ez raket min ram ke mektubê nivîsandî. Got tu navê merivê xwe dibêjî bêje navê jî bêje biya çi. Rabûm mendî merivê xwe sûriya sûriya wan heya mezin hemiya min navê wan got wî nivîsand. Û ez ne serê sibê çime şehir û ez bar ne postê. Û ez çû hebû heftekî nema rojekî min nekir hebê qijik gundî wî pêşka gundî navê Nerîman bû. Ez ji hemî ziman nas dikim di piçûkî de em cem hebûne mezin bûne. Got mijde mijde min got çi ne mijdesî got. Got memlekete mektubun gelmiş. Muallim got getir oku. Çar kelîme got dilê min xirab bû ne jî dixwînî. Min wê mektubê bi çar ciyan da xwendinê zorêkê min hel kir got wela axa ez derim memleket. Îda Remezanê jî nêzîkê 22 roj maye. Min got ez herim îda qurbanê de têm. Ez ê bêm hêna min îda îd bînim ji xwe re. Û min rabû roja min jî meha min jî not kar wê çaxê. Min pere û 600 hatin îstasyonê min millet bi rêz hatin Diyarbekirê. Ez hatim Diyarbekirê. Ev şevê li wê bûm, ez serê sibê ji wê ez çûm Licê. Te pere top kiriye? Na na pereyê min 200 TL pere min heye. 200 TL. Min got dîsa çima Adanê? Min got apê min got dîsa tu çi Adanê min got herê. Got meçe, min got çima? Min got mala Hemşikê got ji me dûr in got tehdal bavê te dikin got ji me dûr in got bavê te nav nade. Min got wellahî madem tehdal bavê min dikin ez narim Adanê ez heya mêrî du mêrê wan nekujim ez naçim. Ez herkê du hevan ji wan bikujim ez ê neherim ez herim ez Adanê jî nasekinim. Wana got na em rabê jê re jinê bixwazin bila em neçin. Çi ji min re jinê xwestin dilê min jê jinê re qêzê re tune. Şiyar birê xwe dixwin min navê bavê qêzkê jî Elo yê jina Elê Esko. Min dev jî berdê xaltiya min were viya bixwazin. Ez ya jî herka bavê xwe ye. Min qîza gorma min e got malê me hemî malê diya ye got. Dest bav li kîja perçe me got em nikarin jê jabûyê. Min xapand. Min neyse ew du sikarin teslîmê xaltiya xwe kir. Û şû viya xwestin. Şû viya xwestin qalindê wê jî 150 kar bû. Min qeriş xaltê xwest xaltê jî pere da min 40 karê min lê ma. Mêrê xaltê min got wela min ê bidane te wî jî. Got sibe dê bavê te te ciya bike got. Pere nade got min 40 karê ez bêjim xwarza min e bila xelata min bo. Paşê ke te ciya ke. Nêzîkî salekî ez li wê bûm, hevik cêdayê min çêbû lawik jî mir, ez dîsa çûme Adanê. Ez çûme Adanê dîsa çûm mala wî axayê xwe li berê. Axa got tu serê sibê here şar got erebê pembo bi fabrîqeyê tu jî re hatî here mala xezûrê xwe ji mala erebeyekî qamîş bûye bo kewşê xaniyan. Ez hatim min zekir du heb qêzik waye birêz ez çim yek çarşembiyê yek jî menqûliyê. Li gora ew çarşembiyê benzemişê nîşaniya min dibû. Min ewa serê esman da pey û hêdî hêdî zûm tim bûm dizê ke bêjê Fatma ew e ne bêjê Fatma ne kî başka ye. Min dî ewa çarşe ewa menqûlî got Fatma got ha got hani sen nîşanlamiştin got min nîşanın ne oldu? Min got tamam e. Got wala nîşanlandım got gitti memlekete gitti gelecek de gelmedi. Got bilmem öldü kaldı. Min berê esman da ser min bi xwe da viya nêrem. Dîsa da ser xwe da verê min ber ber xwe da got ne terbiyesiz bir arabecisin got koskoca yolu görmüyorsun got üstümüze sürüyorsun. Min got kız kendine gel min got hele başını kaldır min got ben kimim? Dîsa re vekî got ho hakikaten got ben körüm got ha. Madem sarılmışım min bûm dî qijketine got kız ne deli mi oldun got elin arabasına sarışıyorsun. Got benim nişanlım budur ha işte got dem bahsettiğim got. Ew jî hat min wî jî siwar kir em çûne nêzîkî mala wan ew jî got min deynê got çi mizgîna xwe ji diyayê bavê bistînim. Min danî ew çû ma ez û qîzik tenê de kira erebê de. Ema tênê se peya bûn qîzikê ji me re yême me meşê kir bav û. Bavê û birê çûn erebê qamîş birîn hatin me bir û çûn min ereba xwe bar kir ez hatime gund ez û Layê Axa cot dikin û birê Qêzikê jî tirî tîne nava emelan difiroşê sepetê tiriya me jî ayrî tê dike tîne nê da tîne bang dike viyê nê te zûndir burda. Em dixwin çend rojan bidî Layê Axa got got 27 ay yanımda kaldın got hiç bir gün bile senin düşündüğünü görmedim got bugüne bakıyorum düşüncelisin got. Ne memlekette ne yapayım? Min jî çima ji min qediya min got zewicî me, min got memlekette zewicî me. Û ew emelê kelwê ne jî min gundî ne û erd jî erdê axê me ye. Û lê axa jî zêbayê me çû jina xwe got bila qadî got memlekette evlenmiş. Roja dinê dîsa lawik anî mirê qîzkî navê Ehmed bû. Got sepetim burada got üzümün al götür got dönüşte alırım sepetimi. Ez çû nava emela, emela jê re got law xwişka te naba naba got zewicê memleket de zewicê. Ji wê re hat got were sepeta min got sepetê de istemiyorum got senê de istemiyorum. Got bize kandırdın. Qaya qêzgê got çima got tu te got ez çim êda qurbanê têm. Min got çûm babam ölmüştü işi düşüyordu got işleri bile düzene getirene kadar got onun için geciktim got. Hayırlısı got bugün yaparız bu dedim. Û bi vî hesê ne ne ew ma û ne ew dilê me û ne qîza axa min anî û zor dike ew qîzkê ma mîna dana kî nedana kî çawa kir. Yanî sonî tu û metê ma. Son sonî ez û metê ma metê ma de sêmiya. Apê Xedrî Apê Xedrî Xedo temenê te yanî emrê te çend salî bû? Emrê min weta ez zewicîm. Na na ana ana. Ana emrê min 88. 88 maşallah 88. Tu gelek çîroka tu gelek çîrokê zaroka zanî. 42 doğumluyum ha. 42 doğumluyum. Ana 28 doğumluyum ana doğumluyum. Fakat kimliği de 26 yım. Tu çîrokê zaroka gelek zanî. Urabiya Navê eviya serpêhatiya te bû. Eviya olay ki heti serê min. Serê te bû, eviya ê te bû. Îja tu çîroka tu çîrokê zaroka gelek zanî. Tu navê wa çîroka karî yeka yek bibêjî, navê wa çîroka çi ye, navê wa bibe. Ya ew çîrokê ew ê evane kabişê Mesela meyna baranê. Meyna baranê. Teyrê sîmir. Zarê heye. Teyrê sîmir. Teyrê sîmir heye. Pir navana. Belê min ji wan re 27 kî gotibû ji wan re. Yanî nana tu navê wa kariya wa yek yek bibêjî paşê em wana qeyd bikin. Ya navê wan da nayne bîra min ki. Yanî tu gelek zanî ji ber wî nayê bîra te. Pir zanim ez navê kî ya bêjim çi. Mala zarê çatên şayê wî hene. Ez zanim Hüseyinê Kurd heye ji xwe min negot min ji wan re jî negotiye. Hüseyinê Kurd çend deqe heye? Hüseyinê Kurd bawer bike nîv saet zêdetir heye. Nîv saet heye. Yek kadinê te got du saet heye. Ew yek. Ew hewa Hüseyinê Kurd ew e. Hüseyinê Kurd du saet heye. Erê heye. Du band jê bûn. Êde baş e ev bêm em ê paşê vana giş qeyd bikin.